Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê wek ku hûn dizanîn her roja pêncşemê em rohniyê davêjin li ser berhemek hunerî nû. Îro jî em ê rohniyê bavêjin li ser berhema nû ya bi navê Lawikê Gundî. Hunermenda ciwan Slav Rojava derxistiye ji bo ku em bêhtir di derbarê vê stranê nas bikin wê hunermend Slav Rojava Bi riya telîfonê tevlî bernameya me bibe lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî wê guhdar û temaşe bikin. Ez evîndarim ji lawikê gundî Bûye gelek sal mame li bendî Ez evîndarim ji lawikê gundî Bûye gelek sal mame li bendî Divêm ez razîm li ser wî zendî Divêm ez razîm li ser wî zendî Kesî ew nedî tenê min ew dî Kesî ew nedî. Niha jî hunermend Slav Rojava bi riya telîfonê ji Almanyayê tevlî bernameya me dibe. Roj baş Slav. Roj baş û xweş. Gelek spas ji bo tevlîbûnê û pîroz bi berhema te Lawikê Gundî. Gelek spas Şevîn spasiya te dikim. Gelek spas. Û spas ji bo kadirê bi te re yê min re xwe îro çend rû bi min re bûn. Ji bo vê hezirkirinê jî. Spasiya we dikim wela lawikê gundî nizam bawer nedikir wilo lawikê gundî. Belê. Ka em behsa em behsa vê berhema han bikin Slav destpêkê de em û xelk nas bikin ji kengî di amadekirina derxistina vê stranê dike, helbesta wê ya kê ye, awaza wê kê çêkiriye em ji te nas bikin. Belê. Bi rastî ez dikarim bêjim şeş heft meh ez pêv mijûl bûm ne. Heyva hefta wan yanî min bavê Elend ji xwe nivîsandine. Ez spasiya wî dikim. Silav û rêzên min jê re jî hene. Erê û piştre wîna yanî beriya wê ne çend helbesta da min lê ema ev wilo bala min kişand gelekî ya min dixwest yanî erê wila û hevraz Hesko ji xwe ew jî silavê min jê re silavên germ rastî wî jî awazê wî nin. Min piştre min jê re şand yanî di cih de nizanim hema belkî bû roja dî hema min dî ji min şand û êdî min gelekî. Baş e. Lê hinekî heta ji xwe ev cê mesela tescîlê wan jî cem Ezîz Lorîn e. Slavê min jê re rastî ew wîna çêkir wî jî ne Ez dikarim bêjim zû xilas kir bi rastî lê ma hinekî ji bo mesela vîdeo wan piçekî astengî çêbû. Niha mix û mastering û tomarkirin niha li cem Ezîz Lorîn Slavê me ji tevan endamên ku kar kirin divê vê berhemê hemû grûpê kar baş e em nas bikin di derbarê dîmen û klîp Slav li ku hatin kişandin ew dîmen. Em ji te nas. Wele ew dîmen û klîbe bi rastî li hêla Bremen. Ji xwe Bremen dûrî min qederek e yanî sê saet bi erebeyê ne. Gelekî ew jî me yanî bi rastî gelekî me astengî kir. Yanî dûr û hinekî em wê rojê em ser teavîn gelek bi rastî gelek jî man û man heta bi şev em dikarin bêjin. Û gelekî rojek xweş bû. Erê em teab bû jî bes wilo hinekî ewa me gelekî li ser vê stranê hebû nizanim çima yanî. Baş e derhêner Slav em wî ji bîr nekin. Azad Azad Qero ji mir çêkir. Ne hîn ez têm pê. Baş e. Ew beriya beriya ana jî stranek min û Dilyar Şêxo dîsa wî jî ew Derhêner çêkir. Ew strana berê xwe da wî. Strana te û hunermend Dilyar bawer im navê wê stranek Eke çê dînê. Keçê dînê ya Aram Tîgran bû ne? Belê, belê. Nav nedihat bîra min, bawer im stranek ya hunermend Aram bû. Baş e, niha Slav ev berhem ya duyem e yan berhemên din jî henin? Çilo yanî ya duyem? Berhemên min gelek henin ne? Bes yanî evaya hinekî bi rengekî evînî hatiye. Ev wilo Evînî cara yekemîn ez çê dikim. Lê mesela folklor ser a ser YPG YPJ min çê kiriye ser Efrîn demekê ew demê Efrînê bû min çê kir. Ya evînî min nedîtî rastî. Yanî kêm in berhemên te yên evînî. Evînî ev bû û ez û Mûmê jî ew Şivan Temo ew slav û rêzê min jê re ew jî beriya 4-5 sal erê ew jî beriya 4-5 sala min çêkir ez û Mûmê ew jî hinekî wek evînî tê ema xemgînî ne lê ev wilo ev ya evînîkî geş xweş e yanî. Baş e slav niha bi giştî ji bo xelk jî nas bikin. Ji bo erşîvkirinê berhemên te bi giştî ji hemû cureyan nêzî çend stran henin weke stran û weke klîp? Weke stran wek klîp yanî ez belkî şeş stranê min çêbûnin ez bawer im. Hemû jî klîp in yan çawa? Erê klîp a Efrîn ya Ew jî klîb ya şervan YPG YPJ ew jî ya dî jî a ez keçim keça gundan im ew ya jî min û Dilyar me çêkir ew jî kir klîb ew jî û eva ya erê dora şeş Baş e. Ez û mûmê jî heye şeş heft wilo. Niha te çima xwest berhemek evînî derxîne? Te dît ku tê xwestin ku ev war jî yan ev cûre ji stranan jî hebe. Di erşîfê te de. Rastî hingî yanî min bi gelek awayî hatî min gotî yanî stranê min ema awaya bi rastî taybet li ba min. Min ji ber yanî ji beriya demakî baş bû min dixwest gelekî min gelek helbestvana jî re got ez evînîkî wisa dixwazim ema ne bi dilê min ema bavê Elend bi rastî li gora yanî xwesteka min bi cih anî erê. Belê niha bi giştî Slav wekî hunermendeke cin di rastî çi zehmetiyan tê di çêkirina stranan de yan di çêkirina klîpan de yan di peydakirina helbestan de? Xwedê ez yanî nizanim belkî wek jin hinekî piçekî zordarî dikişîne lê ne wek mesela mêr lê ema bi taybet li vê dêkê ne bi hesanî ne. Belê. Ne bi hesanî ji ber ku meselen ez di di yanî li Elmanya me. Elmanya gelek mezin e yanî heta tu Rojekê eva dî çêke ew jî têlbenda bi meselen yên mix û mastering erê têlbenda bi heta derkeve yan heta meselen tu helbestekê bîne an heta awaz an heta yanî tu vîdeokê çêke ev jî gişt zeman wext divê meselen min ji te re got nû ji heyva 70 û heta ana meselen min dawiya 12 de dest yanî min belav kir yanî ew jî wextek çû. Yanî ne û ne bi hesanî mehekê de tu dikare Belê. wilo. Niha Slav ew xalên te gotin, ew nîqatê te gotin di derbarê zehmetiyên ku rastî hunermenda jin tê, heman hunermendê em bêjin zilam jî rastî wan tên. Lê wek jin çima ya jin tu dibînî ku bêhtir ev ev zehmetî heyî li ba wê? Li dervî welêt yan li hundirê welêt jî ev nerîn li ba te yî û çima? Ez li gora ez dibînim derfetê jin yanî ana ez li vir derfetê min her tiştî heyî ne eno ez karê xwe dikim malbata min heye ez her tiştî ez ê temam bes eno ez ji ber vî Ji ber vî mesela ino hunerê huner hinekî divê mero ser biteebe ew westandine ne yanî ji ber wê hinekî zehmetî ez dibêjim ez dibînim. Mumkin hevalê min jî dibêje hevalê min î mêr jî wisa dibêjin yê hunermend ne erê lê ji ber ji hêlekî dî jî de ez dibêjim Elmanya mezin e yanî hinekî tu gelekî biryav dirine heta tiştekî meselen tu parçakê ji vê stranê tu cî tîne. Tu cihekî tomar dike, tu li cihekî wêneyan digire. Belê. Yanî wisa gelekî. Meseleyê aborî jî belkî. Aborî jî. Ama gil ez li rast e. Rast e. Ew mesela ege ez welatê xwe ba ma, ez li Qamişlo ba ma, ez ne bawer wê wilo ba. Yanî Wê baştir ba. Silav. Wê hesanîtir ba. Nêzîkbûna deveran û cihan yan jî têkilî bêtir wê hebin, alîkarî wê bêtir hebin gelo? Alîkarî jî têkilî û alîkarî na ne tê de bes deveran yanî gelek dûrbûn cih de e yanî ez erê ji ber ku beriya ana jî wextê ez li Qamişlo hîn yanî çend sala beriya çend sala jî ez di çandê de bûm ew nizanim tune bû yanî e. Baş e. Niha silav bo dema bê berhemên din hene niha tu li ser kar dikî ku derkev yan tê demekî rawestî ta ku tu berhemeke nû derxîne? Bi rastî ez rawestandin ê min êdî min gotî nema bes e. Ji ber ku beriya ana di bala min de ana vê carê min digot evînî bi rengê Kurdistanî ev tam Ev berhem di bala min de ye. Lê hîna min dest pê nekiriye ne. Ez bê min nû ka ev strana xwe belav kir bi rastî bera di meh ser re herin îca êdî ez ê dest pê bikim. Baş e hêviya serkeftinê ji bo te silav di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min e pirsî kerem bike. Ez spasiya we dikim. Gelek spas. Silav û rêzê me ji Qamişloka rengîn, Qamişloka evînê. Xuyayî te bêriya Qamişlokê kiriye. Erê wala ma çend sal 10 sal bêtir ez nehatime. Gerek tu bê serdan. Ez gerek werim ema me dixwest hinekî ez yanî hûn jî zanin em li Elmanya nin min dixwest ez cinsiya xwe derxim Belê belê rewşa min digot ez werim. Belê. A hinekî wilo ji min re çêtir be. Belê. Lano ji min yanî ji min dixwazin ino ez werim wê dekê û ez şevna çêkim teva û li bernama û hazir bim wilo bes ez sosyal medyayê yanî hinekî belkî ji min zor be ji bo vê dekê. Te behsa şeva kir bawer im li wê dekê te ahingan li dar dixe beşdariya te heye li gorî min şopand. Erê ez dirim. Rewşa. Yanî di vê hêvê de tenê sê car ez çûm sê bajaran. Pir baş. Rewşa ahengan li Widekê wek em bêjin Elmanya bi giştî konsertên ku hunermendên Kurd li dar dixin wir tevger heye gelo hunermend Silav? Tevger heye yanî mesela goşevek çêdibe pîrozbahî bikin yanî em çend hunermend in em dirin beşdar dibin û şeva xwe Belê. ser dixînin. Gelek spas ji bo te li dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî kerem bike. Wala dawiya ez spasiya we dikim û kawadirê bûyer. Belê. Û spasiya çi kes û çi kesê ku li me guhdar dikirî. Belê. Silav û rêzê min ji wan re. Roja we dîsa bimînin xêr û xweşî. Gelek spas ji bo te û cardê pîroz bi berhema te nû. Hunermend Silav Rojava bi riya telîfonê tu bi me re bû ji Elmanyayê. Gelek spas. Ez evîndar im ji lawekê gundî Bûye gelek sal mame li bendî Ez evîndar. Eşqa.